Bi rastî miletê Kurd qonaxek zehmet re derbas dibe piştî êrêşên Tirkî li ser bajarê me. Di vê qonaxê de gelek giring e ku ehzabê Kurdî wek bê îadet nezer ji hemî bercewendiyê xwe re çêkin yanî bibe bercewendiyê milet bibe esas bigirin ku karê xwe li ser bikin. Gerek e ji bîr bikin no mesleha xwe yê şexsî ji bîra bikin, kursiya ji bîra bikin. Tişkî tenê deynin ber çavê xwe no meslehetik am heye miletê Kurd bi rab hacet e no yekîtîk çêbibe û nêzîkatîk çêbibe di neqeba ehzabê Kurdî de. Berxwedana han pîroz e. Bi divê ku karek bibe ji bo yekîtiya Kurdî, ji bo piştgirtiya vê vê berxwedanê. Ji bo divê partiyê hemû partî destê xwe bidin hev ji ber evaya gel vî gel vî tiştî dixwaze û ji bo ku dijmin Derê xwe di me de nebîne em yeko yeko didin alî. Wek ku ez dibînim ev kesê ku xwe bi kursiyê xwe girtine, ku milet dane alî, ku ev berxwedana han dane alî, mesalihê şexsî digerin, evaya dijî yekîtiyê disekinin. Lê ew kesê ku kurd be, Ku dilêşê miletê Kurd bi wê çawa bireve ji yekîtiyê? Yanî wek ku gelek hene partî ana daxwaziya vê yekîtiyê dikin. Ev mileta ya berî berî partiya hemî daxwaziya yekîtiyê dike. Fe em bi hêvî ne ku bigihên hev, em ku tiştekî ji vî miletî re bibe ji ber ku em merhelak tarîxî dirin hebûn û nebûn.